Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em îro inşallah nêta me tarîxa Kurda ya. Derza me ya berî me ser Mustafa Kemal Atatürk behs kir. Me gota Mustafa Kemal Atatürk wextê Cumhuriyet hate Tirkî wî çi kir li qarşê Îslamê li hemberî Îslamê çi kir? Ev zilam zilamkî çawa bû? Zilamkî baş bû? Zilamkî ê ku heqeten weke Tirk dibêjin zilamê bavê Tirkiye Atatürk yanî bavê Tirka ye. Me ser vê nakê behs kir. İnşallah îro nêta me Kurd. Kurd tarîxa Kurda em ez dixwazim kin lêxim bi îznillah kat karî veke hinî bûr veke. Ez dixwazim inşallah îro derza xwe ser mesela Kurda behs bikim. Mes'uliyeta me li hemberî Kurda çi ye? Kurd kengî ketine dînê İslamê de? Kurd li çaxê xelîfe û Emewî, Abbasî heta Osmanî cihê Kurda wir çi bû? Alaqa Kurda pê wê çi bû? Û peyre pişt Cumhuriyetê Kurd heta îro Kurd. İnşallah ez naxwazim ez zehf behs bikim çünkü ev ders yek karê belkî 3, 4, 5, 6 saeta jî behs bike çünkü tarîxa Kurda zehf e. Ez dixwazim kin lêxim inşallah. Pêşî ez dixwazim were behs bikim Kurd çilo ketine dînê İslamê. Mezin zan bölga Kurdê Kurdên Mezopotamyên. Wir ev qewma Kurda yeke zehf kevin e. Yani belkî qewmê wir ê en kevin ê qewma Kurda ye. Wir berê vêga jî qewmê Bizant hebûn û ê Farisî hebûn, ê Sasanî hebûn. Yani ê Mecûsî hebûn. Yani hem Mecûsî hebûn, hem Hristiyan hebûn. Ama Kurd neqeba wa her duka de bûn. Ne diçûne cem Hristiyana, ne diçûne cem wa Mecûsiya. Wir diman. Wextê Ömer ibn Xettab dibe xelîfe eskerê xwe dişiyênê Fars, İranê, de wir fetih bikin. Wir Saad bin Ebi Waqqas komutanê wira wir fetih dike. Wextê diçine wir, wir fetih dikin, wir bölgek heye navê wê Qadesiye harba. Harba Qadesiye wir wextê harb dikin çünkü bölgen henin ê Bizant Kurd tê de ne û bölgen hen ê Mecûsî ê wa Farisî Kurd tê de ne. Wir wextê Musliman diçin wir fetih dikin, wir jî Kurd têne dînê İslamê. Ama tişkî zehf özel heye wir Kurd mesela wextê têne dînê İslamê wir qasî harb nakin. Yani mesela qewmin hene dirabin qarşı İslamê harb dikin payre bi zorê dikevine dînê İslamê. Ama qewmê Kurda ne bû. Qewmê Kurda bi qelbê temiz, bi qelbê salih wextê ev dînê İslamê hat fehm kirtin. Çünkü insanê bi aqil bûn. Gotina ev dîn dînê rast e û dînê İslamê qebûl kirtin. Piştî İyad ibn Ghanem sehabekik Amedê fetih kir, Diyarbekirê fetih kir, wir pere Kurd fewc fewc ketine dînê İslamê. Yani gelek Kurd wir dibine Müslüman. Ahlaqê ê ku cahiliye mana ji Mecûsî be ê Farisî be yan ê Bizant be hemen dixine bin lingê xwe dibêjine em vê nakin xwe tavêjin, em vê nakin red dikin, em ê tek dînê İslam ê heq qebûl kin. Vêga mesela qewmin hene çend sed sala piştî peygamberî me piştî xelîfe dikevine dînê İslamê wilo alim tên mesela dînê xwe ku dialimin ji alima ji kitaba rasta rasta ama mesela özelika Kurda çi bû dînê İslamê ji sehabeya alimîn sehabe kî ne ê ku ji peygamber alimîne yani nesîla ê paqij ê asr sadet dînê xwe ê İslamê hajwir dialimin çünkü sehabe zehf bölgeya Kurdistanê dimênin wir Kurd dînê İslamê hemûka ji sehabeya dialimin. Kurd di tişt hebûn zehf hişwat girtin û Kurd pêva di tişta meşhûr bûne dînê İslamê de. Yek ilim û ya dî cîhat bû. Yani Kurd zehf xwe dane dînê İslamê bi ilim vêga jî mesela zehf heye Kurdistanê meşhûran ew medreseyê wir hene medrese weke hê tedrisatê belê vêgana kitabê hê zehf kevin mesela bi medresê bi ilim û ya dî bi cîhat bû. Çun qewmê Kurda qewmeke bi qewetlîna yani ê ku harbê dikin yani ji piçûkayî ve tedrisat dane zarokê xwe bi harbê xwe re dibirtin wa dialimandin û piştre wa didane ilim. Yani ilmê İslamê, dînê İslamê çi, ahlaqê İslamê çi ye wa dialimandina va her du tişta yani ilim û cîhat. Piştî Kurd têne vê İslamê wir. Meşhûr e Kurd mesela bi eşîretê we hene. Mesela bölge bölge Kurd hebûn win mesela hukûm dikirtin. Mesela qewmik hebû ji wa yanî eşîretik bû Hezbanî, ê Merwanî hebûn, ê Hesnewî hebûn, ê Şeddadî hebûn, ê Eyyûbî hebûn. Kurd di çaxê Eyyûbî de yanî Selhedîn Eyyûbî wir pere navê wa zehf meşhûr dibe. Çawa? Çunkî Selhedîn Eyyûbî hûn jî zanin Qudus fetih dike. Çawa Qudus fetih dike? Qudus Hristiyan ketine wir de. Yanî hemû dewletê Îslamê dora Qudus hene ama Hristiyan ketine nava Qudusê wir îşgal kirtine. Muslimana zulm dikin. Misir Fatimî Şîya wir hene Muslimana zulm dikin. Mesela Selçûk hene Şamê Selçûka ye, nîv saet dûrtir Heleb Selçûka ne, ema ew pevre lev nayên. Yanî hemû niqaba hev de pevçûyîne, mesela ew arî Hristiyana dike, ew dibêje ber cihê min xweş bê, ber tişik newê min, ez ê vir rehet bim. Wir zilamik tê, Selhedîn Eyûbî. Zilamik ê ku tedrîsa îlim xwendiye zehf xwendiye û ê ku tedrîsata eskeriyê zehf dîtiye ya herbê. Selhedîn Eyûbî çi dike? Radibê Û dibêje va însan e, Ey însan, Qudus bin îşgalê de ye, Hristiyan ketine wir de, em çilo karine vê ware bihêlin, mecbûr em dîsa bibine yek em Musliman, gek em bibine yek em ummetke tenê, em dîsa Qudus, Mescîdê Aksa ji va kafira bistênin. Kes bi ya wî nedikird. Hemû digotine bela xwe me berde, em ê li gora xwe çin. Cihê me xweş e bes e. Selhedîn Eyûbî çi dike? Vê nakê dixê serê xwe. Heta. Yekser Selhedîn dibêje raştibû serike reş serê xwe ve pêçand û pere gotiye wellahî heta ez Qudus nestênim destê va Hristiyana xilas nekim ez hîç nema dikenim û bi rastî jî wê rojê pê ve nema kenê. Mesela mînberik çêkirdibû weke xutbê xistibû camiya xwe de. Vêca hîç nediçû ser wê û nedihişt însan jî hene ser wê mînberê. Rokê dibêjine ey Selheddîn, ew çi mînbere camiya te de tê de ye tu ne dirajiyê de tu ne diçê serê tu nahêlê kes herê serê, dibêje ev mînber wextê ez Qudus fetih bikim ez ê vê mînberê xima Mescid Eqsa û ez ê xutba xwe ya pêşî ser vê mînberê dim. Yanî zilamkî wilo bû vêga em vêga ser çi behs bikin vêga bêjine me ya aqlê we ma cehe we aqlê xwe winda kirtiye. Ema zilam vê wilqasî xistiye qelbê xwe, wilqasî vê nakê xistiye serê xwe, ez ê Qudus stênim. Em musliman in, em li gora kîtaba Xwedê diçin, pişt şerîata Rebbê me diçin, em ê Qudus stênin. Peyre çi dike? Selhedîn teblî dike, davet dike, wilo hin bi hin, hin bi hin însan têne cem Selhedîn, wir peyre Qud Misir ji Fatimî distênê, ji Şîa distênê, wir temîz dike. Ew rêya ku Hristiyan têne Qudus wir jî qut dike û peyra hem de wir qasî madî qeweta wî nebû ha, eskerî wî jî ne zehf bûn. Wir diçe Qudus û bi izna Xwedê Qudus fetih dike. Wir Selhedîn Eyûbî wir qasî dibê nûr ji bo navê ummetê, Musliman dîsa wir qasî qewet distêne ser vî Selhedîn Eyûbî, wir qasî qewet distêne dîsa dibine yek. Kurd dîsa dibine hemû yek, Kurd, Tirk, hemû dîsa digine dibêjine rast e, em karin bikin ku em pev re bin, qeweta me heye. Piştî Qudus tê fetihkirtin, peyra hin bi hin dîsa hemû dever sakîn dibin. Kurd mesela ew beylik hene. Mîrîtî hene, dîsa Kurd mesela bölga xwe fetih dikin, ew wê bölgeye, ew wê bölgeye, ew wê bölgeye û lo heyata xwe dewam dikin. Heta sala 1400 a wir dewleta Osmanî çêdibe. Hem dewleta Osmanî heye hem Fars heye, Îran heye. Îran Fars yanî propaganda Şîa dike, Osmanî heye ya ehlê sunnet dike. Kurd neqeba wir de ne. Dîsa naçine cem Osmanî, naçine cem Farisî dîsa. Dîsa tam nîvê wir de dimênin. Dibêjin em qebûl nakin. Piştre zemanek dewrek diçe, dibêjine temam Levhatin tênin bi ê farisî, bi ê şiya levhatin lev tên, dibêjine temam êne xwe em ê were pevre bin, em ê bine teba we ya dewleta we, dibêjine temam wilo em e zehf dewam nake wir xwe dîsa qurt dikin. Çima? Çunkî farisî propaganda şiya dikin. Kurd zehf îlim xwendine. Yanî însanê alim nava we de hene. Ê îlim, ê xwendine fam dikin ev propaganda şi ye, ev ne dînê îslamê ê rast e, ev derewa dikin. Ev ev sixêfa Ebû Bekir dikin, Ömer dikin, çikî wilo çênabe. Vê nakê fam dikin peyre şiya tê zehf mudehale dike. Eşîretê, aîlê wa, gundê wa û Kurd hîç hiş vê nedikirtin. Digotina hûn nikane müdahale çîka me bin, aîla me bin, ev der eşîreta me, ev der gundê me ye, hûn nikane ser vê biştexilin. Tema em çîka we ne, em li gora çîkê diçin, em ê alî we jî kin, em ê bela xwe me berdin. Şiya çi dikirt, wilo nedikirtin. Hep müdahale dikirtin, müdahale dikirtin. Payra Kurd sê çar însana dişîne cem Şêx Îsmaîl. Diçine cemê, ew mezinê Farisî bû, dibêjinê de em naxwazin tu wilo bikê. Yanî me bela xwe me berda, me wilo bihêla. Ew jî çi dikê, dirajê wa wa dixe hepsê. Wir pere Kurd radibin, dibêjine win wilo dikine xwe. Em jî xwe wa qut dikin û wir pere berê xwe dine Osmanê. Zaten wir wî çaxî Bitlîsê Kurd alimik hebû navî Bitlîsî bû, nava serayê de wir dişixulî. Pere berê xwe sala 1515 dine Osmanî û wir dibine teba Osmanî. Osmanî vê nakê qebûl dike, hem zehf kêfa Osmanî tê, zehf pê vê nakê razî ne. Çima? Çunkî cihê ew bölga Kurd tam ji wê pê ve peyre dewletê kafir dest pê dikirtin. Dewletê dijmina dest pê dikirtin. Vêga wextê ew Kurd hatine bûne teba Osmanî, wir zehf weke dîwarik çêbû ji bona we. Çim zanîbûn Kurd ne xaîn ne xaînê dikin, dînê xwe sadiq in, bin îlma we heye, qewmike herbê cîhadê dikin. Yanî çi bibê Kurd weke dîwarik wir hene. Wir Osmanî zehf pê wê nakê rehet bû û gote Kurda temam Win mesela vêga em herb bikin û ne eskera şîne ji me re. Zaten Kurd pê vê nakê zaten zehf meşhûr bûn. Hep eskerê xwe dişiyane cîhadê kû dê bê. Hê çaxê berî vêga jî. Û ne eskera şîne me re cîzye yanî vergê dewletê bidin û bölga we ji bona we. Yanî win em hîç müdahale we nabin ber ew de bölga we bê li gora hukmê îslamê zaten win hukum dikin. Win wir hukum bikin tîcaret win çilo bixwazin hemûkî serbest dêlin çimkî Osmanê zehf pê Kurda razî bû. Wilo Wa serbest dihêlin. Heta di tişt çêdibin neqeba Osmanî û Kurda lev xerab dibe wilo hinê. Wilo neqeba wa wilo piçikî sankî hewa nexweş dikeve neqeba wa de. Ev çi ye? Ya pêşî sala 1639 de levhatina Qesr Şîrîn. Ev Osmanî bi kafira Lev tên, anlaşma çêdikin, wir pere nema wir qasî muxtacî Kurdan e. Yanî pere ew bölga ku dê dijmin wir hene, nema wir qasî muxtacî Kurdan e, ew wir qasî îlgî nema didine Kurda, yanî nema wir qasî wa Kurda dimêzênin. Wilo vêce tam wilo biçikî ji bona xwe hiştin. Kurd jî wilo baweriya xwe biçikî ji Osmanî winda kirtin, yanî siyasî digotin yanî vêga wilo kirtin, yanî tek ji bona dijmina me qebûl kirtin, me serbest hiştin. Ya di dua ku di neqeba Osmanî û Kurda xera kir, sala 1800 de dewleta Osmanî aslında xera bû. Tek navê Osmanî maye. Çawa? Zehf li gora Batiyê diçûn, li gora Ewropa diçûn. Mesela digotina îro em çima ekonomiya me, medresê me, Eskeriyê me, sîlehê me, tiştî wilo hemû nîn em paş de mane digotin ê gerek em weke Ewropa herin. Em weke li gora Ewropa herin mêzin mesela cihê wa xweş e, erebê wa hene, işte va sîleha nû çêdikin, gemiyê wa hene. Gerek em jî li gora wa herin. Kurd jî digotin hûn nikane li gora kafira herin. Gîma xwe degîşt dikirin weke Ewropa dihiştin. Dest pê dikirin ê ku diçûne Ewropa dihatin wilo xeyran diman digotin Ewropa ma çiqasî xweş e. Kurd jî win jî zanin ê ku mesela çibûne bölga Kurdistanê wa diran yanî zilam belkî berê vêga 500 sala cilê kalkê wî çi ye hê wa şalvara xwe dike cilê wek hev xwe dike yanî hiç tiştê nû nakin. Yani çi berê vêga wilo bû wilo dimeşî dimeşî wilo rehet bû rehet bû ê çima em tiştê nû nexwe bixwazin digotin. Hûn çilo karine çavê we bikevê dewletê ê kafira de ev dijmanê me ne ev ne em nikane ware pevre bin. Wir kengî Osmanî diçine wir, pere dibakine wa, dibêjine werin win bibine mealimê me, win em ê em ê talebeyê xwe em ê şêne were Ewropa, tedrîsat bidine we, pere vegerine cem me. Yanî hemû tiştî ji Ewropa vice dixwestin. Çavê we kete Ewropa. Pere ew sultan hebûn, Hinek ji we hebûn mesela padîşah bin hemû xwe xistine bin deynê Ewropa de. Wextê xwe xistine bin deynê Ewropa de Ewropa got em wa pera dixwazin. Ew jî nebû wa pera bidin çi dikirin nexwe hûnê diriye dewleta xwe mere vekin em ê bêjin hûnê kîjan qanûna vêca dewletê xwe çêkin. Ê çima ê tabi ji bûna kafir tam hat. Însanê me saray da weka her rû îsraf dikirtin, para xerce miş dikirtin, dane tiştê boş, işte tiştê xweşik bûn, nema dîqat dikirtin, heram dikirtin, mekrûh dikirtin, ji heddê dînê îslamê derketin, hemû xerc dikirtin, xerc dikirtin, xerc dikirtin. Ewropa jî da, dida, dida heta pere dît nema karin bidin, pere sekinandin. Gotina vêca em dixwazine perê xwe, ya nema karin bidin, êne xwe em dixwazine win Em qanûna me bêjine wa winê va qanûna xine dewleta xwe da. Ê tu nikarî bêjina çunkî deynê te cem hene. Ê pere çi bû dirî Osmanî vebû ji bona kafiran û wa karî bû ce dewleta Osmanî yönetmiş bikin yanî qanûna derxin vê qanûnê rakin û nikane qarşî va nakê wilo bêjin pere wilo kirtin jî. Çi kirtin? Pêşî ê go ev dewletê kafira Ewropa xwestin çi bû? Dewletê Osmanî Hristiyan hebûn. Gotina ew Hristiyan ew zimmî halk bûn yanî halkê Osmanî bûn yanî qewmê Osmanî de bûn nava wir de bûn. Ema digotina win kêm in vir de Musliman vir zêde ne, Musliman ekseriyetê vir in û mezinê vê dewletê Musliman in. Win bin vir de ne ema edalet heye yanî mesela hûn karine dînê xwe bimeşin, hûn karine li gora dînê xwe kilîse vekin. Yanî bölgeya me hem kî guharê Kurdistanê zanê mesela kilîse wir hene belkî 300 sala ê kevin wir in. Kes xera nedikir yanî. Ne Kurd ne dewletik ne Muslimanik vê nakê xera dikir. Çunkî em edaletî ne. Me dihişt Hristiyan dewletê me de edaletî bimênin. Ber dînê xwe bimeşên. Ema digotin gelek hûn vêrgî bidine me, cizye bidine me. Çunki em we mudafa dikin. Yani sibe sibe herb çêbê em aîla we, pîreka we, malê we, xaniyê we, namûsa we jî em mudafa dikin. Yani mecbûr in vêrgî bidine vê dewletê. Û win nikane bibine mezinê dewletê, em bikevine nava dewletê, îşê dewletê bikin. Peyra işte dewletê kafira tên û di qanûna çêdikin hacwê pê ve. Hemû tişt xera dibe. Çi dibe? Sala 1839 de Tanzîmat û 1856 de Îslahat fermane. Va herdûka derdixin. Ev tê çi maniyê dibêjine mesela Hristiyan weke Muslimanan e. Yanî kîjan qewm Osman de bê weke hev in. Vêrgî ne me hewce bidin, cîzye ne me hewce bidin. Ê piştî ku vê nakê gotin ekseriyetê Hristiyana Kurdê diman ê bölga Kurdistanê diman. Rast e. Vêga mesela ekseriyetê Hristiyana Kurdê dimên mesela Fillah bin Ermenî bin û mesela bölga Kurdistanê ew Sûrî bê, Mêrdînê bê, Midyadê bê wir zehfe ne. Ê pere Kurd bêjine wa Hristiyana çaxê vêrgiyê tê vêrgiyê bidin, Hristiyan jî bêjine em nadin. Kurd jî dine serwat bêjine çawa nikane bin mecbûr in vê nakê bidin. We berî vê got da ev heqê me ya em nadin. Kurd dane ser wan, Hristiyan xeber dane Ewropa, Ewropa dida ser Osmanî digotin hûn nikane wilo bikin. Hûn nikane wilo bikin, Osmanî jî da ser Kurdan. Wextê dane ser Kurdan, Kurd gotine Osmanî hûn pêşî hûn weke Ewropa diçin. Hûn me tenê dihêlin, vêce hûn tên, hûn dibêjin nema em nema vê nakê jî bistînin. Ê Osman dîsa muxtacî wa vêrgiya bû. Çi digot? Digotina Kurda vê ceger kûn va vêrgiya bidin. Ê Kurd digotina ê wilo jî çênabe. Kurd gihane nuqtekê zehf zor bûn. Nema karîbûn, nema karibûna vê û peyre çi kirin? Qiyam dest pê kir. Gotina ku hûn wilo herin, li gora Ewropa herin, hûn me zulûm bikin, ê em nema karine xwe re pevre bin. Ê nexwe em ê qarşî we rabin nikane wilo bikin. Payre çi dibe? Li çaxê Îttîhat ve Terakî ev hemû dest pê dike. Sultan Abdulhamîd Han ê di dua ji meqama û ya xîlafetê radikin û payre zaten dewlet ya Osmanî ketê bin destê Îttîhat ve Terakî. Ew Îttîhat ve Terakî însanê çawa bûn? Digotin em hurriyetê dixwazin. Em hurriyetê dixwazin. Em edaletê dixwazin. Heta însanên hev Di dana pey vê Îttîhat ve Terakî însanê meşhûr bûn, ê ku alim bûn heta. Îro dibêjine va însana ew zeman bêdîûzeman bûn, alimê mezin bûn, şêxê mezin bûn ev însan. Ê ku deh 15 sala pêşiya xwe nedîtin, nizanîbûn ev Îttîhat ve Terakî ne baş e, çilo karine îro bibine alimê mezin. Û mesela Şêx Seîd bê, ez ê vêga mesela were behs kim, qiyama Şêx Seîd bê yen ya Molla Selîm, ev hemû nav tavêjine deverkê. Ama ew ê ku dane pey we ew alim, ew alimê baş bûn. Îttîhat ve Terakî wextê digotine ew çima dine pey we digotine ew şexsiyeta wan ji bo name ne muhîm e. Em wê nakê namêzin. Ew çi dixwazin? Edalet, huriyet ê av nakê em dixwazin bewla em didine pey wan nakê. Eynî îro, eynî îro ev însan wilo jî dikin. Cemata va însana îro radibin. Didine pey va partiya, wextê dibêje ev partî munafiq in, ev dirû ne, wilo nekin, na na em ê dîsa me ne şerîetê dixwazin, na na me wilo wilo ne. Halbuki eynî xetayê dîsa dikin. Meyzin sê qiyamê meşhûr destpêkirtin di du ez were behs kim. Yek ya pêşî ya Molla Selîm ê Bîtlîsî bû sala 1913 heta 1914 de. Radbê dibêje Ewropa yani Osmanî zaf ji bê Ewropa dînê xwe winda dike hin bên hin bên wilo çê nabe em ê rabin. Wir qiyam dest pê dike wir Îttîhat ve Terakî tê dirajê wî alimî û hemû hevalê wî wan nakê hespa ve digirêdin û nava wî gundî de digerênin. Di hemû însan vê nakê bimînin en son de wan nakê daleqênin. Wir hurriyet û edalet ê ku Îttîhat ve Terakî dixwest ev nakê bû. Peyre rûyê wa ê rastî derkete meydanê. Ew Molla Selîm qiyama xwe wextê dest pê kir, qizinç nekir. Wî wir şehîd kirin înşeallah. Emma wir ji bo na hemû êdî qewmê dî ê Kurda fikirên, gotine wilo çê nabe. Vir alima daleqênin. Wa hespa ve digirin, gunda ve digerînin, sibe sibe ew ev bê siraya me jî. Wir peyre qiyama di dua dest pê dike. Ew kengî dest pê ke? Ya Şêx Seîd înşellah şehîd bê. Şêx Seîd sala 1925 a radbê qiyamê dike. Kîjan qiyama? Dibêje hûn zanin sala 1924 a xîlafetê rad dikin. Dewleta Îslamê rad dikin. Ew Osmanî hemûkî rad dikin Cumhuriyeta Tirkî Mustafa Kemal têne. Dêhlê hukmê Îslamê hemû wir rabin. Şerabê tê vekirtin. Xaniyê ku pîrek û zilam pev re xwe çîk dikin vedike. Wir hemû camiyê asê dike. Erebî zimanê erebî ye sax dike. Hemû zulma ku hat Atatürk dike. Ê Şêx Seîd dibînê gazeta de heqaret sixêfa dikine peygamberê me Allah subhanahu wa teala Û çê nabe medresa nema ser dînê îslamê behs kin. Ê dimêzand hemû gîma we değişik bû. Dînê îslamê yasax kirtine. Pîrek direqisin. Hemû tiştê heram vekirtine. Şêx Seîd bêje berî vêga wextê dewleta Osmanî hebû ji bo na me ferz bû em bidine pey wan. Em we îtaat bikin. Îro we şerîatê rakir ji bo na me bûye ferz em îsyan bikin. Şêx Seîd radibê dixwaze cîhad dest pê bike. Ema Şêx Seîd eşîretke tenê ye, nikarê. Dixwaze umûm cîhad dest pê bike, diçê, digerê, dibakê hemû eşîreta dibêje gelek em rabin, em kurd in, em musliman in, em gelek dînê xwe mudafa bikin, gelek em rabin. Wul eşîret digihne hev, digihne hev, dewleta Tirkî, Cumhuriyeta Tirkî vê nakê dihisin. Rokê Şêx Seîd diçe dawet dike, wê dawetê eskerê Tirkî tên baskın dikin. Dibêjine em dixwazine vî û vî û vî nakê. Çend însana digotin, gênca dixwastin, digotine ev nakê gelek werine eskeriyê. Ji eskeriyê baz dane, gelek werine eskeriyê bikin. Şêx Seîd jî dibêje em nadine we. Em va eskera nadine we. Allahu alem vê vêga em nizanin. Eceba bi rastî ji bo nava eskera hatine yan pê hisane mesela Şêx Seîd ew ê cîhad dest pê ke berî vêga hê mestir bê ev zilam ev çunke ew gelek însan gihine wî em vêga em serî wî qut bikin wilo jûtir em ê çêtir em ê xwe xilas bikin. Wir Şêx Seîd bêje em nadine we. Em va zilama nadine we û wir pêşî sîlah dipeqin, demançe dipeqin wa eskerê Tirka wir dikujin. Wextê wa eskerê Tirka wir dikujin wir cîhad dest pê dike. Şêx Seîd diçe Amedê Diyarbekirê xwe wir Emîrê Diyarbekirê îlan dike dibêje ez Emîrê Diyarbekirê me. Amedê bin destê min de ye. Kes nekarê bikeve vir de. Û eşîretê wir destek didine Şêx Seîd. Wextê wilo dibe dinya dibe yek li qarşê Şêx Seîd. Şêx Seîd zamê pêşî bû ê ku li qarşê vê Cumhuriyeta Tirkî ya kafir ya murted ê ku nema bi dînê Îslamê eleqa wê hebû ya zalim herb dike bi sîleha. Mesela hinek hebûn bi ştexaliyê rabûn gotin hûn çap dikin ema ê ku îlk defa bi sîleh ya pêşî ew Şêx Seîd bû. Wextê radibin dinya dibe yek. Ew Rêya trênê heye bin destê Fransaya didine Tirkî dihêline hemû sevkiyata sîleha demançe dibine wir hemû dibine wir. Sîleha difiroşine Tirkî diçin bomba dikin wir. Wir qeweta Şêx Seîd nema maye. Diçin dibakine wa aşîretê dî dibêjin em ê pera dine wa Şêx Seîd berdin xiyanetê wî bikin hênek Şêx Seîd wir diberdin, hinek naberdin. Ama wilo qeweta wa diçê. Ê kes nema alîkarî dê wan nema. Ê wir mana nema kane ame derkevin. Ê çi dibê? Bombe dikin, bombe dikin. En son eskerê Tirkî dirabin cilê. Şêx Seîd ê hevalê wî ê ku xwe nav şelvar evê îslamî xwe dikin, dikevine gunda de pîreka tecavuz dikin, malê wa gasp dikin, xanî wa dişewitênin, wilo hin bin hin bi hin însan baweriya xwe ji Şêx Seîd qut dikin, bêjin Şêx Seîd zilamê xwe tên va tişta didizin wilo dikin. En son de eskerê Tirkî Şêx Seîd û hevalê wî zem dikin û wî wir îdam dikin, înşellah şehîd kirin wir. Ev nake qiyamê meşhûr bûn. Pişt vê nake qiyam nema çêbûn Kurdistanê. Ama Kurd dîsa dînê xwe sadiq bûn. Dînê xwe sadiq bûn. Cumhuriyeta Tirkî dönema Tirkî de Kurd yanî çawa bûn? Mêzin sala 1900 ku di Osmanî xera bû heta 2000 de wir Kurda zehf îşkence dikirtin, zehf zulum kirtin. Wir wa hesêb nedikirtin, wa qebûl nedikirtin. Întiqama Şêx Seîd, çun Kurd dînê xwe zem dikirin, întiqama wa diraş nêdan. Wir hîç alîkarî nediçû xwarê. Mesela bölgê me wir kes nediçû wir, alîkarî nebû, însan û nêza min nan nebû, kêm hebû, tiştik wir nema hebû. Pêşî Cumhuriyeta Tirkî çi kirte Kurda? Ya pêşî wa nakê nema qebûl kirtin. Mesela Tirkî Çerkes hene, Laz hene, Kurd hene, gotine kîmlika te neye Tirk. Ti Tirk î. Tu got ban ez Kurd im, gote Kurd nîne. Kurd Tirk in. Ema Tirkê ser çiyaya me ne. Em Tirk mesela, em hatine va çarşî, em bûne medenî, em bûne însan. Ema ev Kurdê dî, ev ne Kurd in, ev Tirk in, ema Tirkê ser çiyana ne. Tirka Kurda nema qebûl kirtin. Yek, gotine ne mutlu Türk'üm diyene, ırqbûn xiste nav de, gotine em Tirk in, Kurdbûn nîne. Digotine ev meşhûr xeber ke ya sev ya terk e. Ya dê hişmekê ya dê vir terkê. Ya dê bêje ez Tirk im yan vir derkeve. Wilo digotin. Wextê wilo digotin Irqbûn xiste nava însana de. Însana nema qebûl kirtin. Kurd nema qebûl kirtin, wa çi dikirtin? Hemûka avêtin ji dewleta wan. Beldeya wan îşgal kirtin. Gundê wa şewitandin. Hemû gundê wa şewitandin. Heywanê wa wir kuştin. Ê tiştik nema bû. Tiştik nema bû. Îş nema didane wa. Zaten wir alîkarî nediçû xwarê. Ê ber însanê wir çi bikin? De Kurd asîmîlê bikin ekseriyetê Tirk Kurda şiyandine ku dê? Şiyandine Ewropa. Mesela şiyandine Ewropa. Şiyandine Ewropa. Ê ku diçûne Ewropa çi dibûn? Neîş didîtin, ketibûne bin zîlletê de. Ê ku wir diman, gundê xwe terk nedikirtin, ê xwarin cana nebû, ticaret nebû, îş nebû, edalet nebû, zulûm hebû, zimanê Kurdî yasax bû, şerqê Kurdî yasax bû, kitabê Kurdî yasax bû, tu Kurdî biştexilî yasax bû, mektebê Kurdî yasax, tiştek Kurdî nemabû. Hemû tişt yasax bû. Hemû tişt yasax girtin. Vê nakê pêşî girtin. Kurd pere çi kirin? Baweriya xwe ji dewletê û ji qewmê Tirkî winda kirtin. Çun qewm ji wilo kirin. Pere gotine em gav hemû wilo bikin, baweriya xwe ji hemû ka winda kirtin, gotine nexwe em jî got hûn me nas nekin, hûn me hesêb nakin, em jî we ne me hesêb dikin. Hûn jî nemane ji bona me. Nexwe wilo bikin. Hûn herin û dewam bikin, me tenê vir bihêlin. Ya di duwa çi kirin? Kurdan ji Kurda ji dînê wa dûr kirtin. Çawa dûr kirtin ji dînê wa? Yeqîn bikin. Wallahi azîm ve billahi kerîm. Ev qewmê Kurda ser dînê xwe zehf mabûn. Zaten didît mesela em çawa karine va însana vêga xera bikin. Tamam em wana me hesêb bikin yek. Ya di duwa gerek em ji va dînê wa dûr bikin. Çawa kirtin? Zulum, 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 zulum. En sonda darbeya sala 1960 de darbek çêdibê. Pişt wê darbê partîk Tirkî çêdibê. Tip Türkiye İşçi Partisi. Ev partî partîka komünîst e. Wextê ev partî çêdibê Tirkî bölgeya Kurdistanê dernekê xwe vedike. DDKD vedike. Devrimci Doğu Kültür Dernekleri. Wir derneka vedike û dibêjina rast e. Heqê Kurda gelkan bistênin. Heqê Kurda cayê serbest bin. Heqê we hatine xwartin. Ew tamam em çilo heqê wa Kurda bistênin? Çawa heqê we hate kuştin çima? Wextê diva pirsibana digotin çünkü kalkê wa bi Osmanî ne pevre bûn, bi dînê İslamê de bûn, Hristiyana zulüm dikirdin, bewlo Yenî Dunya Düzeni dewleta nû, dinyaya nû Kurda qebûl nekird, dewlet neda wa. Gelek em. Ji xwe dînê îslamê dûr bikin. Ev hate serê me çunke pey dînê îslamê de çûn. Gelek em xwe dînê îslamê dûr bikin. Wilo digotin. Ya di dua çi digotin? Çilo em nexwe karin heqê xwe bistînin? Em heqê Kurda tekare pê tişkî tenê bistînin ev jî sosyalîzm e. Bi sosyalîzm, bi komûnîzm em mecbûr heqê Kurda vê nakê bistînin. Wilo nexwe çê nabê bi Kurd, bi îslamê, bi dînê îslamê tişkî wilo nema çê dibê digotin. Payra darbeya 1983 dibê ew meşhûr 12 Eylûl darbesi 12 Îlonî darbe wir wextê darbe dibê zehf dîsa Kurda dixine hepsê. Heps tişi dibin. Mesela Amedê dibêjine hepsê wir qasî tişi bûn yanî nema zanîn me bixine ku. Hemû dever heps tişi însan ketine wir de wextê ev darbe dibê Payra gelek Kurd dibêjine rast e nexwe çare nîne ê nexwe mê wilo kin. Ê kes nema alî me dike, kes nema dibêje heqê Kurda hemû qewme bîr kirtine em tenê mane ji bona xwe ê nexwe rast e mecbûr em bidine pey wan nake. Piştre pkk çêdibe. Ew grûp ji bona Tirkî bû pkk sosyalîzm komûnîst grûpa ya ku ji bona Kurda vekirdin gotine meyzenin ha ev nake. Hûn bidine pey vê nake û zehf însan dana pey wa nake çunku tişkî dî deverke dî nebû. Digotine ê mam çi bikin tek ev nake vêga heqê me mam ew mudafa kin. Pkk rabû heqaretê ku îslamê kirtin. Ku dê bana îslamê xerab dikirtin, îslamê pîs dikirtin, îslam ne baş e, îslam e wilo kirtiye, dînê îslamê wilo ye, îslam wilo ye, îslam afyon e, îslam wilo ye, îslam ne baş e. Heta fehm kirtin yaw ev dînê îslamê qelbê ve însana de heye. Em nikane wilo dest pê bikin. Em nikane bijin îslam îslam wilo ew însan baz in. Ê nexwe em ê çi dikin? Em ê heqaretên Muslimana kin. Eynî vê xeberê dibêjin. Dibêjine mesela Osmanî rabû wir raşte wa Kurda. Îşê xwe pê wa anî kengî mesela Osmanî îşê xwe hal kir Kurda avêtine wir. Ma Muslimantî hev nake. Heyn hev pêş dixelî. Ma Muslimantî hev e. Mesela îro jî dibêjin hemû Ereb tên herb dikin heqê Kurdan nabêjin ma Muslimatî ev nake ya. Eleqa Muslimatî bi Ereba çi ya? Erdogan tê mesela însana Kurda zulm dike ma Muslimatî ev nake ya. Eleqa Muslimatî bi Erdogan çi ya? Cumhuriyeta Tirkî tê wilo dike ma Muslimatî ev nake ya. Eleqa Muslimatî bi Cumhuriyeta Tirkî çi ya? Çima tu vêga Muslimatî tavêjî wir aslında dixwazê vê nake bêjê dînê Îslamê wilo dike. Dînê Îslamê wilo dike. Sûncem dînê Îslamê ya. Dînê Îslamê hemû vê zulmê tîne. Ema nikare wilo bêje. Çun qalbê Kurda hê dînê Îslamê heye. Be wilo tê dibêje ma Muslimatî ev nake ya. E tabî Muslimatî ne ev e. Kî gotî ev Musliman ma? Me rokê gotî Erdogan, AKP, Cumhuriyeta Tirkî Musliman e. Em in ê got bêjin ev ne Musliman, ev însana zulm dikin. Hetên ma Muslimatî ev nake ya. Aslında dixwazin heqaretê Îslamê bikin ema nikarin çunku fehm dikin wilo bikin ew ê însan Vê örgüda pêkê terkê. Sisê çikirtin yanî rabûn însa pêşî Kurda qebûl nekirtin peyre rabûn gotina em ê ji wa dînê we qut kin sosyalîzm komûnîzm anîn peyre gotina gelek em Kurda parçe bikin. Çilo me Kurda parçe kin e mesela zaten Kurd qewmike hep ne yeke. Hep eşîret bûn zaten. Mesela eşîret ji bona xwe bûn eşîretik vir, eşîretik vir, eşîretik vir, ailek vir, ailek vir. Zaten wilo Kurd mesela qebûl dikin mesela yek wa parçe bike. Ama va nake çi kir? Raştin Xanî û baxçe xistine nîvî, sinir xistine nava wirda. Doxtor deverkê, qistexane deverkê. Mielim deverkê, mektebe deverkê. Erdê te deverkê, xaniyê te deverkê. Yanî aîla te deverkê, bavê te û diya te deverkê. Yanî vêga tu mêz mesela Sûrî, Tirkî ew hudûdê wir mesela aîle nav hinek wir in, hinek vir in. Wir wa paran parçe dikin, wa dîsa xera dikin. Hûn îro bifikirin 40 milyon Kurd hene. 40 milyon Kurd ku dimên Tirkî dimênin, Sûrî dimênin, Iraqê dimênin, Îranê dimênin, Gurcistan dimênin, Kafkasya dimênin. Yanî Ermenistan hene û ê Ewropa ez hesêb nakim. Hemû vir çi kirine îro hemû ka datmiş kirine. De dîsa negin hev û nebine yek. Çunke ev cû dîsa dibine yek. Wa paran parçe kirtin. Wextê vê nakê jî kirtin ya çara çi kirtin en son ew bölgeya Kurdistanê xistine çi wextê Şêx Seîd vê îsyana xwe ra dike wir qanûnik Cumhuriyeta Tirkiyê tênê dibêje teqrîrî sukûn. Ev olan üstün hal yanî. Mesela tu bölgeyek bêjî ev bölge bölgeya herbê ye Kurdistanê wir herb terorîst hene ew bölge pere hemû tişt ji bo nate nema yasaqa. Namûsa însana bû weke oncaqa destê polîs û eskera de. Diketine gundê însana heva îro kalkê me ew behs kin bêjine esker dihatin Me dît mesela ji dûr dihatin eskerê ereba dihatin pere baskin mala me dikirtin diraştine tiştê me dimêzandin xera dikirtin eynî wilo bû. Diçûn însana zulm dikirtin dixistine hepsê de bê tiştik yanî te dîtin te diraştine te dixistine hepsê îşkence dikirtin tecavûz dikirtin malê te gasp dikirtin ev zulma ku va kurda xwetiye gelek bû zehf bû zehf bû. Ê çi girtin en sonda gotine ê ku wilo bê em nema kesikê ê wir dibin. Em nema kesik jî êmê dibin ber hemû bela xwe berdin. Aman aman digotin. Evê îro dîsayîn ne em, ne namûsa me, ne şerefa me, ne tişkî me bin güvenê de ye. Ev hemû tehlîkê de ye. Kengî bixwazin tên tavêjne me, yani tavêjne malê me, basqinî me dikin. Ma ev çawa çi dibe? Peyre çi dibe? Sala 2000 de AKP tê. Akp tê. Akp weke nûr tê ji bona însana. Çawa tê? Dibêjê ey Kurd em ê heqê we dine we, mesac, em ê hîzmetê kin, em ê alîkariyê peraşêne we re, meaş em ê dine we, em ê xistexanê we xweş kin. Ji bona însanê Kurda gotina eceba. Ev kelîme kete ser we, eceba hinek tê heqê me dixwazê. Bi rastî ev zilamik hatiye vêga ji bona me heqê me dixwazê. Lakîn însan ji fehm kirin ev zilam ne ji bona însanî yanî de heqê însana bênê de ev zulm biseknê çunkî nêta wî bi siyasî bû. Digota ez vê mesela Kurda hel bikim ew ê zehf însan dine pey min Ez ê gelek raya wê dine min, ez ê wilo qizinc kim. Wextê wilo zaten dest pê kir, soz dan, hîzmet kir, wilo kir, însan rabûn zehf dane pey vekî. Lakîn însan ji fehm kirtin nêta vî zamî çikî diye. Kîjan pakêt AKP di dawa vet girtin, di meyzan bin wir de irqçibûn hebû, tirkbûn hebû. Dîzî di meyzandin tirkbûn. Tu çû camiyê xoca tirkbûn diştexilî. Tu çû mektebê tirkbûn. Tu kitaba vetkir tirkbûn. Temam hûn hatin we alîkay da me bin hemû pakêtê de tirkbûn derkevê, irqbûn derkevê. Em ne tirk em kurd in. Em em ne kur em kurd in. Irqbûn derket. Çûbana ku derket. Piştre çi dikin? Xetaya ku mezin kir bi PKK pevre maseyekê re dirûnin. Bi PKK maseyê dirûnin, PKK bi temsîlê Kurda tê qebûlkirtin. Sankî PKK temsîlê Kurda ye, hate wilo qebûlkirtin AKP bi dewlet ware rûnişt, ware ştexilê. Lakîn PKK kengî temsîlê me Kurda ye? Ez ji bona Xwedê we dipirsim. Tarîxa me ji çaxê Ömer İbn Xettab bi Îslamê dest pê dike. Bi îlim, cîhad, Selhedîn, Molla Bîtlîsî, Şêx Seîd bê. Ev hemû dînê Îslamê, hîzmeta cîhadê, hîzmeta îzzeta Îslamê bûne qedi. Zaten ek dewl dinya, dinya talebe dişiyane Kurdistanê û bölgê û zehf qedi yanî hakim, hakimê dewleta Îslamê ji Kurdistanê dihatin. Ê dişiyandine wir. Çawa pkk temsîlciyê me Kurda ye? Grûpka sosyalîst, komûnîst çilo karê bibe temsîlciyê me? Ev ne tarîxa me ye, ne kalkê me ye. Ku ev karê were bêje ez temsîlciyê Kurdan me. Ê ku dibêje dînê Îslamê afyon e, dînê Îslamê ne baş e, dînê Îslamê ev e, sûncem dînê Îslamê ye, dînê Îslamê wilo ye, dînê Îslam, ma Muslimatî ev e. Ê ku tên dînê me heqaret dikin, ev temsîlciyê me ne. Ev ne temsîlciyê me ne. Tirkî tiştek hesab nekir. PKK piştî va çend sala bi dewletê dî re jî îlîşkî çêkirtibûn. Digote belkî ez ê PKK xime bin kontrota xwe ew wilo sakî minin. Lakîn PKK wilo nema. Wextê Tirkî fehm kir ev diçe deverke dî ê fehm kir wilo jî çênabe pay re çi girtin wir bombe dikin. Bombe dikin wir bölgeyê Kurdistanê hep eskera dişiyane wir. Esker, esker, esker. Mêzênin Ew Roboskî qetlîam hebû, kuştina Roboskî sala 2011 de wir 34 însan dikujin. Ev AKP wilo dike mesela. AKP 34 însan wir dikuje. Însan ne PKK bûn. Mezlûm bûn. Ew sivîl bûn. Tên wa 34 însana wir dikujin. Wextê wa 34 însana wir dikujin derdikevî ev însan zarokê gênc bûn. Ticaret kirin, qaçak ticaret kirin, çünkü wir ê tu nikarî tişkî bikî, bölga te wir asê kirtine, te mekarî tişkî bikî, wir qaçak îş dikirtin, diketine hudûda dewletê dî û derdiketin, wir AKP wextê wa sû çar însana dikuje, carkê nabêje hîç qusûrê jî nabêje, nabêje mesela me xete kirtiya. Sû çar însana dikuje, dê bav bê zarok dihêle û nabêje. Yanî me xeta kirtiye, em qusûrê ji we dixwazin, yanî em me xeta kirin dixwazin sevê nakê qenc bikin. Wextê ev nakê jî hate kirtin, Kurd gotine eceba ma ev tişt mantiqlî em vêga destek bidine vî zilamî, bidine vê partiyê. Ê got carkê nebêje me xeta kirtiye. Got vê nakê gelek bibînê, vê nakê zêde bibînê, ê nexwe em nakê em jî nema dine peyvan. Peyra PKK çi got? PKK gote meyzênin hûn dibînin Kurd. Got em ne heqê we mudafa bikin, kes heqê we mudafa nake. Û peyra zehf Kurdî se gotina çara me nîne, em çi bikin bikin. Bi Îslamê çê nebû, bi AKP'ê çê nebû. Em çi bikin heqê me nadine me. Gelek em rastî bidine bay pkk. Lakîn wellahî ez texmîn dikim zehf kurdê me zehf kurdê me nizanin pkk çi ye. Pkk û Abdullah Öcalan kî ne? Pkk û Abdullah Öcalan kî ye? Zilamekî weke Abdullah Öcalan ê got bêje ez komûnîst im. Ez bayê sosyalîzm de diçim. Ez ji bo naxwe Xweda me. Îsa Xweda ye. Muhammed ji Quranê, ji Încîl û Tewratê raştiye. Êgo rabe, va nakê behs bike. Bêje, Îslam pîrekê me zulûm dike. Pîrekê me ehmeq in. Êgo va tişta bêje. Însan bidine pey vî nakê, wellahî ev jî xeta ye. Wellahî ev jî xeta ye. Meyzin ez dixwazim me vêga ev ne fikrê azad e. Berê kes nerabî nebêjî ev azad û gotiye. Ev meyzê kitabê Abdullah Öcalan hene nelo. Û mesela vêga Tirkî de yasak in, win Googleê de meyzinin. Kitabê Abdullah Öcalan hene zehf hene belkî 10, 15, 20 hene gelektir jî hene. Tercüme jî kirine zimanê Tirkî, Almanî, win ku hene Erebî meyzinin. Wir tê yas kitin. Kitabê wî hemû bilûme de Zıttı İslami baskı. Bölüm bölüm û meyzinin. Meyze kitabı vekin ez nas behs dikim. Hewa û jî kane bixwînin kitabı vekin ev zam dijminê İslamê ya. İslamê nefret ke û hiş İslamê asla nake. Kitabı vekin û yeqîna ki meyzinin. Ez xwazime were sê çar tiştan behs bikim. Kitabê xwe de ew zilam çi dibêje. Meyzin Mezinê PKK Abdullah Öcalan ne lo. Hava mesela Fırat Haber Ajansı mezinê çîkê PKK mesela dibêje ji bo name Apo zaf muhim e. Çima? Çünkü wî qewmê Kurda û gerîlla xuliqandiye. Wî weke xwedê yanî vêdnakê çêkirtiye. Gelek em bewilo bidine pay Apo. Çünkü ew Wî nakê me Kurda ji sifir aniye îro. Yanî wî me xilas kirtiye. Deverke dî mesela dêrgiya serxwebûn di 109 sayfa niha de dibêjin ev çi ye hûn tiştê qudsal me re behs dikin. Yanî ev ê dîn. Gelek em îro rojê saetkê Apo bifikirin, tefekurên zikir bikin weke em Musliman Çawa? Dibêje em saetkê rokê de bifikirin wilo em karin xwe şaşîtiyê xilas bikin û em xwe paqij bikin ji xetayê û kêmasiyê de. Weke Musliman pênc cara rojê de mêj dikin gerek em jî pênc cara serokê xwe tefekur bikin bifikirin. Tamam ev pêkê dibêje. Ê nexwe em meyzin ev zilam kî ye ê ku dibêjin wil qasî em bidine pey wî nake. Ev kitabê wî de tê gotina Mesela Abdullah Öcalan ser dîn çi dibêje? Fikrê wî ser dîn çi? Mesela ez vêga bixwazim zanibin ez Kurd im. E tamam PKK heqê me Kurdan mudafa dike. Rast e wilo ya. E nexwe ka mêz ev zilam ser dînê İslamê çi dibêje? Ka ev ser dîn çi dibêje? Dibêje ji bo name hemû dîn Weke li gora Karl Marx in. Karl Marx çi dibêje? Dîn afyon e. Yanî hemû dîn, dînê Îslamê bê, Hristiyan bê, ev hemû weke jehrê ne, afyon e. Însana lo şaş dikin, lo însana gêj dikin. Dibêje Lenîn. Lenî sala 1900 de Sosyal temsilciyê sosyalîzm bû. Ez jî. Temsilçiyê sosyalîzm ê sala 2000 me. Sosyalîzm çi ye, komûnîzm çi ye û nizanin belkî nizanin. Komûnîzm kî pê tiştê ku Allah nazil nekirtî hukum bike ew nakê kafirin Allah dibêje. Demokrasî bê, kapîtalîzm bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê çi bê ev hemû sistemê ne şerîatê ne û dînê îslamê hemû sistemê û ne şerîat bin, ne hukmê Allah bin. Va nakê red û înkar dike. Dibêje kî pê vinakê hukum bike, va nakê qebûl bike, va nakê red neke, înkar neke, ew nakê nikare bikeve dînê îslamê. Çunku ev nakê zulm in. Ev heq didine qewmkî ema êdî zulm dikin. Heq didine deverkî ema deverke dî zulm dikin. Allah vê nakê qebûl nake. Ew dibêje ez temsîlciyê sosyalîzm im. Dibêje PKK hem devrîmcî sosyalîzm e hem îslamcî ye. Însan hene dibêjin Musliman hene dibêjine ev zittê hev in, ev nikane pevre yek bin. Ev Muslimanê sexte ne. Çawa asr-ı saadet ji bona berî vêga çi bû? Yanî peygamberê me PKK îro ew e. Asr-ı saadet ji bona ereba bû, PKK ji bona kurda bû. Vê nake dibêje. Ji bona wî nake dîn ev e. Dibêje dîn komûnîzm, sosyalîzm û dînê îslamê ye. Weke Erdogan îro dibêje laiklik, demokrasî û îslam pevre em dibêjin ev çê nabe. Hewa hûn dibînin komûnîzm û îslam jî çê nabe. Yani Allah vê çend ayeta dixwîne, çend ayet hene Allah dibêje kî vê nake bike ew ne ji dînê min e. Wî serê xwe rakir ji dînê min, îsyan kirtiye. Mezinin dibêje kitaba xwe de Sanat ve Edebiyatın Kürt Aydınlaması sayfa 153 de dibêje gobanî Xwedê hebana ew min anîbana ser rêya şaş. Xweda ne ji bûna Kurda ye. Xwedayê Kurda wa nakê şaş girtiye. Berwilo Ez ji bona xwe Xwedakî tenê me. Allahu Ekber ya. Allahu Ekber. Yani şeytan heta îro şeytan aleyhi lane heta îro negotî ez Xweda me. Hiç cesura wî nîne ra bêje ez Xweda me. Çünkü zanî Allah el Haq, Allah heye Xweda. Devam. Wextê kitaba xwe de Özgür Yaşamla Diyaloglar Sayfa 257 de dibêje li çaxê lîse wextê lîse xwendibû, hûn zanin çi medrese xwendibû lîse, dibêje li çaxê lîseyê de ez ketime tengayiya felsefê de. Min bi Xwedê re herb kir. Ama min wê herbê qizinc kir, wilo ez jî bûme nîv Xweda. Ez jî weke Xwedakî nîv derketim. Hûn karine kitabê wî de vekim mêzin. Ev ne tiştê ku ez behs dikim de ez çunke ez wî nefret dikim. Ev kitabê wî de tê gotin. Yanî kes be nebêje me çima tu van nakê dixwînê. Ew kitabê xwe wilo dibêje. Çawa wextê em tên dibêje mesela Mustafa Kemal Kafir bû, ne musliman bû. Tên dibêjin ma Tirk çilon kane wilo bêjin. Zilam bi xwe dibêje ez ne musliman im, ez ateîst im. Vir jî ev zilam tê Abdullah Öcalan dibêje ez ne musliman, ez komûnîst im, sosyalîzm ez vê nake dixwazim. Ez vê nake dixwazim însan bi zor dixwaze vî zilam bixine musliman. Ê zilam dibêje ez vê nake, ne ev, ez ne ev im, însan bi zor dixwazine vê nake wilo bêjin. Ser mêjê dewam bêjin kitaba xwe de ya Sümer Rahip Devletine Demokratîk cîlda pêşî sayfa 204 de dibêje hemû dînê tek xweda yani dînê İslamê ji pêşî heta sonê tenê îdeolojî siyasî ne. Ev kelîmê weke Allah, melek, peygamber ev qew ev kelîmê ê nû ê edebiyatê ne. Yani kî va nake vê qulamîşkê bi siyasî tê pêş de. Bêje ev weke siyasî ne, ev hemû dîn tişkî wilo nîne, ev hemû siyaset e. Ser mêjê çi dibêje? Dibêje mêj tiyatro ye. Mêj ji pêşiya ta sonê tiyatro ye. Yani însan tê mêj dikin wilo. Heta hûn jî nas dikin ew meşhûr vîdeo heye YouTube de wilo grûpek heye ê PKK mesela dirabin mêj dikin wilo henekî xwe mêjê dikin. Dûra wir însan hene dimêzênin wir dikenin. Ku elimîn va tişta ji kitabê serokê xwe elimîna. Mêj tiyatroya dibêje. Yani ew serokê wa vê nakê dibêje. Ew jî wê nakê qebûl dikin. Xilas. Dibêje kitaba Serhildan cilda pêşî sayfa 118 de dibêje İslamê de sakal, sarık, mêj û rojî wilo tiştê wilo asl nîne. Asıl cihat heye, herb heye. Dibêje gelek em Kurd jî huriyeta xwe tehm bikin vêce. Ez kengî ketime herbê de min mêja xwe terk kir û ev nake dînê îslamê ê rastî ev nake û vêga ez mucadela mezin didim. Yanî dibêje mêj ev çitê wilo ev ne muhîm in. Hûn herb bikin na Kurdistanê we wilo bes e ev herba mezin e. Lakîn Allah dibêje mêj bo nawa ferz kirtiye. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ketibû cîhadê ne roka tenê mêjik hiştiye. Hemû mêjê xwe dikitin. Ev kê ye û tê dibêje me mêj ne tiştike mêjê bavêjin herbê bikin. Ev kê karê wilo bêjî me? Ji ku dibêje? Delîla wî ku heye? Ji Quranê raştiyê vê nake. Ê bere kitaba Xwedê şanê me kê. Nexwe me tiştik nedîtiye. Dewam çi dibêje? Heqaret peygamberê me dike. Dibêje Îsa kurê Xwedê ye. Îsa îlah Xweda ye. Bewilo Muhammed nikarîbû bêje ez jî Xweda me, ez jî kurê Xwedê me. Çunke Îsa wilo gotibû. Bewilo peygamber Muhammed gotiye ez peygamber im. Hem gotiye ez son peygamber im de kes pişt wî nema were. Muhammed zilamkî tam dêvirîmcî bû. Îsa ne Xweda ye. Îsa kengî kurê Xwedê haşa we kele. Îsa Resulullah e. Îsa peygamberê Xwedê ye. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne li gora serê xwe gote ez son peygamber im. Ew peygamberê Allah e. Cebraîl anî wî re vî mesajê. Vir dibêje Muhammed devrîmcî ye û lo qebûl nekirtiye. Dibêje ser pîrekê me dibêje çünkü zehf vir hene ez naxwazim hemû ka vêga bêjim ew derza me nixwe zehf dewam kê dibêje pîrekê me bin etkiya dîn de mana yani bin çika dîn de mana ber wilo nema tişkî dikin bûna pasîf wilo pîrekê me ê mîlîtant kêm dibin hem kurikê me jî ê mîlîtant kêm dibin gelek em xwe dîn dûr kin tên dibêjine heqê xwe helal nakim yani vir tê dibêjî mesela dê û bav tên dibêjine mesela zarokê xwe û niha cem PKK ez heqê xwe te helal nakim em heqê xwe helal nakim Bi kîjan heqî? Aptal kadın, aptal pîrek yanî pîreka dîn. Tu bi kîjan heqî vê nakê dibêjê? Yanî ber zaroka me heqê xwe helal nakim. Gelek helqê me xwe xweda û vê îdeolojiya îslamê dûr bike ez zehf mucadele dam. De xwe vî dînî dûr bikim. Bi şev bi ro min mucadela vê nakê da, en sonda min ji xwe xwe da, min xwe qutand, min qet girt. Wilo ez bûme Abdullah Öcalan. Îslam ne tiştik daye pîrekê me, gelek em ehlaqê sosyalist bixine cihê pîreka. Bêlin pîrekê xwe ji bo na Kurdistanê, davaya Kurdistanê herb bikin. Go wilo nekin, win xaîn in. Yani wek em got şeytan wilo negotiye. Yani şeytan cesaret nane ve xebera bêje. Vêga ev tiştê ku ez bêjim ev kitabê wî de tê behs kirin. Mimkane wa kitaba vekin meyzenin. Meyzenin heta bi avukatê xwe re avukatê ne cemê wî re interview çêdikin ew ji risale yaskin kitabe sayfê wa de hene tên yaskin dibêje em fehm nakin Abdullah Öcalan. Çima eskerî Tirkî wilqasî sert qarşê me ne. Got ne ji me bana ew ê Orta Doğu şerîat ji we hatibana. Yanî vir dibêje hûn aslında şikir bikin em PKK hene. Got ne em bana ew ê Orta Doğu ji we şerîatî se hatibana. Vê nake dibêje. Tê dibêje İslam Kurda îhanet kirtiye. Çawa? Dibêje weke mesela tên dibêjin Kurd ê İslam adalet tênê insana dixê weke hev. Va çi wilo dibêje İslam tam zidde wê me re aniye. Me zulum dike, me îhanet kirtiye, heyata împeryalîst xistiye heyata me de. Berwilo ekonomiya me, sosyala me, siyasiya me gelek nema bi ya İslamê bê. Ê vêga hûn dibêjine mesela na tişkî wilo nîne ev zilam Musliman e, ev zilam yekî baş e ji bo na heqê me Kurda herb dike. Hûn wilo bêjin ew ê siba we jî zulm kin. Yeqîn kin mesela. Hûn belkî nas bikin yên hûn hineka nas nekin. Mesela çend însan hene me re yas dikin cana dibêjin mesela ez jî vê grûpê de bûm PK de bûm. Em çûne çikê wa gerek em hemû tiştê xwe dîna wê red bikin. Dînê Îslamê red dikin, dînê Îslamê pîs dikin. Wextê keçik hatibû dibêje gotibû mesela ez jî dixwazim bibime PKK. Digote mecbûr tu çarka xwe çikê xwe jêkê eleqa Îslamê nebê wa çika jêkê. Yani wir ev Dijminê Îslamê ne. Ev hiş Îslamê nakin. Îro ev Kurdistankê çêkin, ew me Muslimana zulm kin. Yeqîn ke ew me Muslimana zulm kin. Em ê pere dîse bêjin ay me da pay kî dîsa em xwe şaş girtin. Em Musliman gelek bidine pay şerîata Rabbê me. Ne AKP, ne Cumhuriyeta Tirkî, ne Cumhuriyeta Ereba, ne PKK, ne Abdullah Öcalan, ne YPG ev hemû heqê me Kurda nadine me. Çilo em em bûne şerefli em Kurd bi Ömer İbni Xettab. Ömer İbni Xettab got em bibine Ereb, gotine bibine demokrat, gotine çi qebûl bikin, gotine wene cem kitaba Xwedê. Gote weke tu û ez Bin kitaba Xwedê na. Tu jî bikeve bin kitaba Xwedê. Ey Kurd, ez ne çêtir te me. Tu ne çêtir min î. Teqva te hebe, tu çêtir min î. Ev nake. Wilo bûne ketine dînê Îslamê û hîzmeta ku dane Îslamê tarîx heta îro bîr nekirtiye. Heta îro vê nake bîr nekirtine. Em deverê dî mêzênin Ku dê em em kurd me dana pey hineka ê got çap rê çapê bûn em ketine felaketê de. Kengî em dînê xwe îslamê terk bikin, dînê îslamê bavêjin ev nakeve ê serê me. Meyzin vêga ez dixwazim me were behs bikim heqê em me kurda vêga em musliman muvehîd Em muvehîd gelek em çilo va Kurda re bin. Yani mesuliyeta me li hemberî va Kurda çi ye? Çilo mesela karî toplum qewmike weke Kurda mesela êgo îlîm digirtin, hizmeta İslamê kirtin, cîhad kirtin, wulqasî bin dînê İslamê de bûn, çilo îro karê Werê partîka weke akp yeke komûnîzm ya pkk yên sosyalîzm mudafa vê nakê bike. Ev çawa çi dibe? Heqê wan nîne va nakê mudafa bikin. Gelek em musliman, muwehîd ê ku vê tewhîdê qebûl kirine, yeqîn kirine, gelek em werin vê qewmî ê ku bin zulmê de ye mudafa bikin û gelek em Heqê wa bidine wan. Mêzinin Mûsa aleyhisselam Benî Îsraîl çiqasî nankor bûn, ama Mûsa aleyhisselam heqê Benî Îsraîl çunku mezlûm bûn da wa. Pay heqê wa de bin. Bîr nekin peygamberê me aleyhisselatu vesselam berî bibe peygamber Hîlful Fudûr de herb dikirin. Wir heqê mezlûma distandin. Peygamberê me dibêje ku îro dîsa Hîlful Fudûr hebana ez ê dîsa çûbana wir. Heqê mezlûma. Yanî mezlûm kî bê, dînê mezlûm çi bê, ji bo nama ew ne muhîm e. Çunkî mezlûm mezlûm e. Mezlûm kî bê, mecbûr heqê wî nakê bidiyê de. Gelek em musliman ê ku tewhîdê fam kirine, gelek em vê nakê qenc fam bikin. Gelek em rabin bêjina em îmana xwe bi Allah tênin, bi tewhîdê tênin, em hemû taxûta red û înkar dikin. Hemû grûpa ê ku li qarşî Îslamê ne, ê ku xaîntiya wa li qarşî Îslamê hebe em wanakê red û înkar dikin. Partî bin, dewlet bin, kîjan bê, îdeolojî bin, çi bê xem nake em ve hemûka red dikin ji bo na me Allah Rebbê me ye, Muhammed peygamberê me ye, kîtaba me Quran e, rêya me şerîat e, dewleta me xîlafet e. Ha em vê nake bêjin, wellahî ew Xwedê Allah subhanu we teala çilo îzzet, Da Selahedîn Eyûbî ew ê înşeallah ew ê dîsa dê me. Çilo çaxê Selahedîn Eyûbî kes hemû umîda xwe qut kirin. Musliman nema dibine yek. Musliman bin zulmê de mane. Em nema karin. Çilo qewet da wî nake. Înşallah Xwedê wê dîsa dê me. Eme gelek em vegerine kitaba Xwedê. Gelek em nedine pay însanê dî. Ê ku bêjine em we mudafa dikin em halbukî me mudafa nakin. Eleqa me bi wan nîne. Ew ne mudafayê me ne. Ew ne temsîlcê me ne. Ew kî ne ê ku berî vêga seh sala hatine û dibêjine me temsîlciyê me ne. Em kalkê me ser dînê Îslamê bûn. Em jî ser wî dînê Îslamê ne gerek em vê Îslamê mudafa bikin. Meyzinin gelek hûn vê nakê vê irqbûnê serê xwe de derxin vê nakê bavêjin. Mesela ev irqbûn ê ku mektebê tê gotin, ê ku mesela dîziya de tê gotin, ê ku xebera de tê gotin, ê ku ev hemû çi gerek hûn bavêjin gelek însan vê nakê rakin û hemûkî bavêjin. Gelek em tarîx xwe, tarîxa xwe, Ya rastî ji kitabê rastî ba em nikarin hene kitabê wa vekin vîdeoya mêzênin û bêjin ev tarîxa me ye. Ev derewa dikin ev ne tarîxa me ye. Ku em tarîxa xwe rastî nas nekin rast em ê bêjin Şêx Seîd xaîn bû. Weke Tirkî îro çi dibêje Şêx Seîd ê Îngilîz bû xaîn bû. Halbûkî ne wilo bû. Zankî şehîd bû, zankî mezin bû. Yanî gelek em îro rabin tarîxa xwe qenc fam bikin û bi kitabê rastî fam bikin. Mêzin însanik tarîxa xwe ya mazî nizanibê îstikbala xwe asla nikarê înşaat bike. Ev îro înşallah ser Kurd kengê hatine Îslamê, Kurd hizmeta wa dînê Îslamê çi bû, çilo ev Kurd bin zulmê de bûn, ev mesela Kurd wiqasî bin zulmê de man ketine weke travma de. Îro mesela kî werê nema keskî güvenmiş, baweriya xwe keskî nema tênin. Lakîn ku vegerine kitab Allah û kitaba Xwedê û peygambera înşallah û hem dilê wa de ev nakê vê hêhaya. Ku vê nakê dîsa bixine dilê xwe de û hemû tiştê di red û înkar bikin îzzet û şeref cem Rabbê me Allah subhanahu wa teala ya. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn.